Bajar Mêrdînê bi gelek tiştên xwe ên taybet bi nav û denge bi salaye esnafên Mêrdînê sabûnên xwe bi xwe dihilberînin. Her cureyên sabûnê li kolanên Mêrdînê mirov dikare peyda bike. Sabûnên Mêrdînê ji ber metirsiya belavbûna vîrusa koronayê îsal bêtir hat tercih kirin. Sabûnfiroşên Mêrdînê dibêjin geştiyarên biyanî her sal di serdana bajêrde 700 sabûn distendin. Lê îsal ji ber vîrusê turist nehatin. Lê sabûnê xwe li ser sipariya kirin. Her wiha dibêjin welatiyên Mêrdînê ên bajarên din jî sabûn bêtir kirîne. Îsal firotina sabûnê ne qu baş bû. Ama beni hoşça bu, halk dedi turist emdi ben. Ona insan ne atın hakkı iş ne bu. Ama turiste kubeli de hat müşteri hem ecme de hazin. Hem kargo var dışına. Yani alhamdülillah kargo olarak satışa mepri başı. Hecai gotineyi ku taybetmendiya sabune ile hemi cihane heye. Evji pakıcıye. Sabun ve gabuye dijmine virüsa. Bi metirsiya virüsa koronayı jî welatî li gor salên borî îsal bêtir sabûn bikartînin. Li gorî sabûnfiroşan jî sabûna bi navê çam qetranî ji sabûnên din bêtir taybetiya antidezenfektanê heye. Lewra dibêjin sabûna qetran ji şaxa darê çamê tê çêkirin û feydaya wî jî bakteriyên ser çermê mirova dikuje û nahêle çermê merov zûwa bibe. Sabuna bitma henin, sabuna kızvana kuyam dibeyin, sabuna çam katranı henin, avana jibona hoşi yağın antiseptik ya, jibona mikroba pırbaşa, sabuna eşek sütlü ya, yeşil ekera, av jibona serçav, jibona leke, jibona pizika başa. Li tevaya Türkiye metrisiya belavuna virüsa koronayı hebu, jiberwe ekeji li henek bajara, frotuna, sabuna zedettir bu. Cuman bajara yekşi Mêrdînê bu. Levra sabune Mêrdînê taybete. Frotuna vanji isal zedettir bu ye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, jibajari Mêrdînê.